Ev meselet xîlafî çêd kevin bin yan jî yêd nîbin navbeyna zanêd bisalmana de. Çênabîtin mirovê bisalman bêtullahê re'ya min a dirist e, sedesed eve ye û yedî fî sifirê biketin û haşa bikete çin ne. Ne. Wekî axfnaka cana hê dibêjtin axfna min a ciwan e, bêjtin axfna min a dirist e ve yehtemîlul xeta û çê bît ya xelet bîtin. Bêjtin axfna xeyrê min ya xelet e ve yehtemîlul sewab. Çê bîtin ya ya dirist bî jî bes ez ê gavê li xwe ez ê dirist im min îctîhada kirî heke ehlê îctîhadê bîtin ez ê dirist im. Aha mirovê bisilman jî bi şiklekî am û bi taybetî bi taybetî tullab-il ilm. Talab-il ilm vê meselet xîlafî mezin nekin û bi çavekî berfirehtir sekene babetî. Yani Şeyhul İslam İbn Teymiye rahimehullah teala risaleka biçîka hey. Raf'ul melam anil e'immetil a'lam. Raf'ul melam anil e'immetil a'lam. Yani mirov Tena talib el-ilm çi cara ta'nê el-ulema nedetin, lome neketin, axivnê seqet nebêjtê, belkî bi seketê ka sebeb bo çi xîlaf çêbûyne. Yani Şeyhülislam İbn Teymiye behsî deh sebeba diketin mesed xîlafî çê di navbêna fuqaha de û navbêna ulema de. Yani ev em dê dustikekî şona bêjî bo hindê dan bizanî ku ne ku wextê alimekî filan reya gotî, êgî dî axivnaka gotî hema haşa dîf hewayê xwe û dîf xweşa xwe gotî ne. Yani eşkon sebeba yani wekî Şeyh Îslam Teymiye dibêjin rahimehullah teala zanek di tiştekî bêjtin li dîf hedîseka pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Filan tişt helal e filan tişt heram e ji ber vê hedîsê. Zaneke dîtin muqabilî vê çendê ev hedîse nedîtiye. Hedîse her nedîtiye. Dê vica hedîse dê vica di eksî wê di eksî hikmê ev alimê ewil ka bêjtin. Ev êkê ji wan tişta ye yê ku dibine sebeb a yê ku Xîlaf çê dibînin. Yan jî hedîsa geştî her duka. Hedîs ya geştî her duka. Nikî ewlîka hedîs ya durist e. Hedîsa sahîh yan jî hesen e ku emel pê tête kirin. Evê duwê nikî hedîs nadir se zayîf e. Ev jî bide sebebê hindek ku meselet meselet xîlafî çi be. Û gelek yani gelek tişt dî jî heyn yani wekî me gotî nêzîkî 10 xala Şeyxulislam İbn Teymiye rahimehullah teala di vê namê li de behs ketin. Û nesîhetê el talib ilm dikim ev vê rîsaleyê dest xwe bînin da em bizanîn yani wextê filan zanayê reya xwe guhart yan jî meseleka xîlafiye ne hemû haşa dîf hewayê xwe dibêjtin yan jî vije gelek ji talib ilma afna seqet yan jî haşa xebera û kirî ev gelek gelek bêrêziye bêrêziyeka mezin e gel ehlê ilmî tê te kirin.